جناوندان اوچیان رادیو دنگ گلدن باشگودارین هیجه ایرو 8 جوتمه 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت نه لامده ده امن اوچین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی ره براپویه Hevseru keden parti Tülay Hatimoğulları Dicivina Koma Partiye'de müjaren Drojev Denerhan. Aktivisten tevgerajinen azat enji Ahmet'e berba Ankara ve Meşiyanji tevli kome civine bu. Tülay Hatimoğulları xeyr hatına meşvana gerugud ve iroji ile Ankara'yı peyamen perxurtan. Bila meclis siyaset u tevaya civake dengejinan u tekoşinavan açtığı azadi ve kevi bibisem. Tülay Hatimoğulları gud Türkiye ve perskireken prali yenli benda çareseriye rubruye u balkşanser rola meclisi. Daraza be adalet rejima kayyum erişen ser şaradariyen muhalif zaten ser zaman çan tüner xızani cinayeten jinan u bekari gehiştine asla herişor. Peyvira siyasete eveku hemu perskireken civak te de xıtimiye çareser bike em dizanin ku açtı rumeta civakiye evji ancak bu komara demokratik bekane hevseru kadem parti balk şanser pevajuya heyi u rola reber apoji Brez Abdullah Öcalan bu çareseriye perskireka kurt par banga açtığı civaka demokratikir. PKK xafesikir u komek gerila çeken xoşe utandın. Lebele civak le benda gave şembere. Komisyonel meclisi hatanaha sezde civinle darxistiye. Dehemu civin ande mijara gaven hukuki hat rojeve. Naha pırsa esasi eve gelo de deslattar u devlet jibu açtığı kenge bikevin nava tevgeri. Demdema derbas buna konağa siyasi hukukiye. Jibu entegrasyona demokratik peydivi ve yasayın demokratikeye. Deve komisyon demek berya demek ki Brez Öcalan godari bike ev yek jibu zemine hukuki ve gava heri diyar kerbe. Hatimoğulları bu vesile 27 sal ve gere komploya nehecot meji ev peyanda. Banga 27 sıbate bu gava heri xurt a Valla derxisna komployanı hecot mehim. Brez Öcalan 27 salan beynaber çareseri u açtı parast. Deve mafeheviye Brez Öcalan veren askirin. Edi daxwaza gele Kurd azadiya fizikiya Brez Öcalan'e. Ev jiş bu Brez Öcalan karı berola baş bilizeji bediviyeke. Jirenku berbe Ankara ve Meşyan deli meclisi hevditinam bikin endamın tejayen kuji amede berbe Ankara ve Meşr darxistan deli meclisi partiyan re hevditinam bikin endamın tevgerajinen azad enkudiye ke jotme hede jamede berbe Ankara ve Meşyan pişti da xuyaniyalı güven parke meşaxo bidavi kirin meşvan de rapora xo peşkeşi endamın komisyonel meclisi hatiya vakirin bikin şande tejaye de be endamın komisyoneyen AKP reji bicive ve civine be endamı komisyonu yen partiya yeni yol re u sibe saatlı de hunivan deji de be endamı komisyonu yen CHP re bicivin. خلک سویدای ایرو جبو شیخ مقصود و اشرفیه دا کبن قادان چالکوانین سیویل ام باجار سویدای و باجار شعبای بانکلشینین باشور سوریه کرکو ایرو تولی خو پشاندانه ببن او پشکریا خو جشینین تاقین شیخ مقصود و اشرفیه باجار حلبره نشان بدن هاتراگانو کو خو پشاندان ایرو ساعت 11 هنده لقادا شعبای باجار شعبای او قادا کرامه یا باجار سویدای تل درخستان هات دست شانکرین کوشینین با کروشات سوریه جدید ما ایریشن قرکرنه یل سر سویدای ده پشتوانی که خورد تابون سویدای شینین طبقه مشیان کوچبرن افرین و شهبایی ین کانتونا طبقه جبو پشتوانی برخودانا کردین حلب مشکل درخست مج جناوین دا آزاده یا باجار طبقه دست بکر و بر بناوین دا آشتی و هرکی پشتی گشتنا ناوین دا آشتی دا قیکرز گرتن جبو شیدان هات کرن پشرل سرناوی کوچبران لیلیان محمد دا خویانی خوند دا خویانی دا وحات کتن ام ایریشا کوم حکومتا و گوهزیا سوریه لسر تاقین شیخ مسئول اشرفیه
tevî kesên şermezar dikin. Tiştên ku li taxên Şêx Mesrûr Eşrefiyê diqewîmin berdewamiya kiryarên nijadperest û xurtkirina siyaseta parçekirine ya hikûmeta veguheze. Ew dubarekirina tiştên ku li Peravê û li Swêdayê qewimîne. Ji ber vê yekê em bank li hemû Sûriyeyên azad û rûmet dikin ku bi gelê me yên li taxên Şêx Mesrûr Eşrefiyê re bibin yek. Her wa di daxuyaniyê de ji rêxistinên mirovî û civaka nav netewî hat xwestin ku vê siyaseta faşîst rawestîne. Li Brükselê mîtînga piştevaniyê ji bo xelkê Şêx Mesrûr Eşrefî hatı darxistin. Kurdistanî bi armanca şermezarkirina êrişên li ser taxên Şêx Mesrûr Eşrefiyê yên Helebê li paytexta Belçika Brükselê hatin gelhev û mîtînga piştevaniyê li darxist. Çalakî li pêşiya îstasyona navendiya Brükselê saet 18 de dest pê kir û nêzî saeteke dewam kir. Endama dîplomasiya PYD'yê li Ewropayê Arşem Ahmed Aqivî got em di serî de berxwedana gel a şervanên xwe yên li taxên Eşrefiyê û Şêx Mesrûr Brezayî silav dikin. Ev demeke dirêjek û şereke giran li gelek deverên cudayên Sûriyê tê meşandin. Bi teybe jî tu hêz neman ku xwe li ber Kurdan neceribendin. Ev gel bi hêza xwe bi berxwedaniya ku nîşanî tevaya cîhanê daye sistema xwe ava kiriye. Bi teybetî jî li Şêx Mesrûr Eşrefiyê ku tu taxên mezin ên bajarê Helebê ne mînaka berbiçav a şerekelê şoreşkeriye. Ev demeke dirêjek ku gel tevî hêza xwe ya parastinê li hemberî siyasetên qirkirin û dorpêçê berxwedaniyek mezin dike. Piştî bu axaftina Arşem Ahmed bi zimanê Fransî jî li ser armanca çalakiya xaftina hatin kirin. Di çalakiyê de bênaber duruşmeyên bijî berxwedana Qesedê bijî berxwedana Şêx Mesrûr Eşrefiyê jin jiyan azadî hatin berskirin. Rêveberiya Xwesera Şengalê em li kêleka xelkê Şêx Mesrûr Eşrefiyê ne daxuyanî navê da bajarê Şengalê li ber avaya Meclisa Gel a tevlîbûna gelek endam û rêveberên saziyan hat dayîn. Di daxuyanî de berxwedaniya gel hat silavkirin û piştgiriya xwe bi xelkê taxên Şêx Mesrûr Eşrefiyê re anî ziman. Daxuyanî ji alî Hevserûka Meclisa Xweseriya Demokratîk Şengalê Nayîf Şemovê hat dayîn û ev hat gotin. Hikûmeta Colanî di serî de êrişî êzîdiyan kirin piştre Durzî û Elewî niha jî êrişî taxa Şêx Mesrûr Eşrefiyeyên bajara Helebê dikin. Em van êrişan şermezar dikin. Em bank lê gelê xwe yên li Rojava dikin û dibêjin em bi dil û can piştgiriya we dikin. Şandeya Bakur û Şatê Sûriyê naveroka hevdîtina Şamê eşkere kir. Şandeya Bakur û Şatê Sûriyê ya danûstandinan li ser rûpela xwe ya fermiya X'ê agahiyên li ser hevdîtina li Şamê ya bi nûnerên hikûmeta veguhez a Sûriyê eşkere kir. Şandeyê diyar kir ku di hevdîtinê de 4 bendên sereke hatine nîqaş kirin lê tu belgeyên fermîn hatine îmzekirin. Şandeyê dazanin ku wê bi devkî piştgiriya entegrasyona Qesedê û hêzên ewlekariya hundirûn ji bo avakira artêşeke rêxistinkerî ji bo tevayê gelê Sûriyê pêşkêş kiriye. Her wa Şandeyê diyar kir ku wan li ser pêkanîna agirbesteke giştî û yekser li Bakur û Şatê Sûriyê û Helebê û serrastkirina destûra Sûriyê li gorî hemû pêkatiyan li hev kiriye. Abdullah Yılmaz 21 sal şunda hat berdam bi girsiyê hat pêşwazî kirin. Nûnerên partiyên siyasî û saziyan malbatên xizmên Abdullah Yılmaz û gelek kes li xeçereya balafirgehê ya Erhê pêşwaziya Yılmaz kirin. Yılmaz bi konveyê çûn mala xwe ya li taxa Pazar Yeriyê û li vir bi çepik dilîlî û pankartan tu bi xêr hatî gevûkê azadiya hat pêşwazî kirin. Hunermendên xwecihî li ser dika ku li ber mala Yılmaz hatibû danîn strangotin û beşdaran jî bi gerêdana govendê Azadê Yılmaz pîroz kirin. Abdullah Yılmaz di sala 1995 de li navçeya dihê ya Sêrtê hat bin çavkirin û cezayê müebbetê li hat bibirin. Yılmaz 30 salan li girtîgehê Elî Amed Sîrt riha û herî dawî jî li girtîgeha tîpa F ya hejmar duya Kırıklar a İzmirê mabû û şûr jî derket. Belê godan jemen û çên serî bi pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.